Kirîn û firotina otombêlan li pêşengehên Zaxo xavbûneka mezin bi xwe ve dibîntin. Li ser vê xavbûnê re ya şemiyê bargiranîtir otombêlên wan nehêne jimarekirin ku kêşeka mezin durist kiriye û rewşa bazarê wan hêjta xirabtir lê kiriye. Bazarê de me gelek yanî astengî diketin yê. Bo nimûne ev siyarêt reqem nebin, gumrikê dixweyê wergirtine wê daxil bîne, hemiyê bo me bîne îşkal. Yanî em neşin firoşîn, em firoşî ji tehwîl na reqem nakin. Îhtîmala ve deh cara çûn tehwîlê dibêjinê şeş heyv dî herin werin ve. An heta em telefona we bikin. Eve tesîra sîkê bîye bo me. Çi kêmasî sarê de nînin dê refsê xwe de ne. Min digirtî ku qetek bedenê ye, qetek ewî dê dê sarê refsê xwe çi mane qe refsê dixwe. Ma ne em ê gumrika xwe din, ma ne em ê porê xwe dine hikûmetê. Ma ne hikûmetê daxil dikin. Ma ne nek xelkek dê daxil dikin, êka êka şe'bê kolankî em ê daxil dikin. Ma ne em ê porê xwe dine zarîbê din, em ê gumrikê din, em ê tiştê dixwe din. Nûke me sarê me ve sê behre me nûke me kêlvê lê ve heye. Refsê xwarî xwe dest bijme te tu bawer nakî. Hemû ku qetê hemû ku lêva şasî hemû ku ê lêvî ye. Êdî were bo çi rafis xwariye? Ma ne guneh e, ma ne me porê xwe yê daye, me zarîba xwe yê daye, me gumrika xwe yê daye. Bo çi nehat reqem kirin? Gileyiya wan li ser wê çendê ye ku otombêlên wan li derwazeyên sinûrî derbazî herêmê bîne û bac û gumrik jî hikûmetê wergirtiye. Lê hikûmet bi xwe wan otombêlan jimare nakit. Wextê ev siyare daxilî Kurdistanê bin, berî daxil bibin dirist, bi şêweyekî dirist, Berê xwe bidin va siyara, va şasiyet wa, ma de bi kêr neyên, ma de şasiyet wana lê dayîne filan in, bila yekcar daxil nekin. Ma de bo çi vê arişê bo me çêkin, bo xelkê jî çêkin. Bila bibêjtê li wêrê bira evê siyarê bizivirîne teşkîlî na bizivirîne wêrê. Yan jî em ê qet kin da kes jî çav li wana kin. Yanî em tê nagehin bo çi dêyîne vêrê dê hêlin û xwedê îhtîmale hinde ev e heft heyve heşt heyve siyarek me yê heyî reqem nabin. Yê dibine licnê û yê tî neve û wela ve çênave carê dî bî neve yanî eve hemî bîye arişe bo me bo xelkê we em ê siyarê firoşinêkê yaş me ve dê reqem bit. Dê kabra bitin bit bir ave reqem nabe. Carê dî dê zivirte ve dê ka wî mişteriyê dî bîne yê dî bila bêt ew ê firotî vî yanî bo me gelek doxe ji va siyara çi. Em hêvî dikin van siyara bo me hel bikin. Kêşeya nejimarekirina otombêlên lêdayî li seranserî Herêma Kurdistanê belave ye û ziyaneke mezin bi pêşangeh û hewlatiyan gihandiye. Çunke demê kirîn û firotin bi van otombêlan tête kirin, kêşe bo her du aliyan dirust dibin. Lew daxwaza çareserî tête kirin. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.